Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye Siyamend Silêman wê ji Denîmark bi me re be. Dema te xweş be birêz Siyamend tu bi xêr hatiye bernameya me. Ser sera û ser çava êvara we jî bi xêr û birêz selam û çi kesê ku alîkariya te dike di îzaa bûyer de ez spasiya we teva dikim û ez bi hîvî me hûn tev kêf û xweşî bin. Spas. Birêz Siyamend em dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, qonaxên herî giring di jiyana we de çi bûn? Rastî min zaroktiya xwe li navê min pêşî Siyamend Sêman e weke te gotî. Me min zaroktiya xwe li bajarê Qamişlo min qedand. Ez sala 2011 ve ez ji Qamişlo derketim, ji Sûrî derketim. Lê ez li Sûrî ez ez kurê bajarê Qamişlo me, malbata min jî tev li wê derê ne. Me biçûçkaniya xwe lê qedand. Ibtîdaî jî zilûr bûm û îdadî û sanewî jî li medreseyê Qamişlo tev xwendî îda. Ez çûme Şamê jî min xwendina xwe li li Zanîngeha Şamê min qedand û piştre vêca ez belişîm kar û îda ez derketim derveyî Sûrî sala derveyî Sûrî ez gihame Dênîmark sala 2011 û ji 2011 ve ez jiyana xwe li Dênîmark ez berdewam dikim. Belê. Xwendina te di warê aborî de ye. Ji ber çi te dixwest di warê aborî de îqtîsadê tu bibe pispor? Niha berî ez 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 dest pê bikim ez bi ez ez biaxivim ser mesela aborî û xwendina me. Ez dixwazim pêşî ez xwendina xwe û karê xwe û ev qe şehadetê ku min standî ez diyarî bavê xwe yê rehmetî Mamosta Îzzeddîn Hemze Silêman ew diktorê zanîngeha Rojava bû qismê kîmya tetbîqiyê jiyana xwe ji dest da berî sê heyva ji ber nexweşiya korona. Rehma Xwedê lê be. Dixwazim bêjim de no ya bo tebat te û karê te û kedat te neçû wilo û van ha serê te wek bê zarokê te tev sax in û tev xwendevan in serê te sond dixwin. Ez dixwazim diyarî diya xwe yî li Qamişlo jî bikim. Ev şehadê xwe û karê xwe û teaba gom kirî. Ez dixwazim diyarî wê jî bikim û ew jî gelek li ber me de teabî û ket kir. Saeta we teva xweş. Niha ez mesela aborî çima mesela aborî min di xwendina xwe de weke dibêjim îxtiyar kir. Niha bekelorya wextê ku min xwend rastî hendesê jî ji min derket bes ez neçûme hendesê kî fem gelek ji hendesê re nedihat. Min dît mesela aborî û û bêhtirî nêzîkî min e bêhtir kê fehm jê re tê. Ji ber wilo jî min xwendina aborî tîcara û iqtisad li zanîngeha Şamê min ji xwe re nexand û min got xilas ez ê çime vê xwendinê. Ev xwendin jî ez ez pê dihisa min û bêhtirî nêzîkî min e, bêhtir kêfa min jê re tê, bêhtir hêviyên pê re hebûn ino ez karim di vê xwendinê de ez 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 weke dibêjî ez parçekî mezin û bi rengekî spî weke dibêjî ez ez temam bikim. Belê. Ji ber wê jî min dest pê kir xwendina aborî me ez min dihisa baştir e ji min re wê bêhtir kêfa min jê re were ez ê bêhtir tê de serkeftî. Baş e. Piştî we bawernameya master wergirt we çi kir birêz Siyamend? Niha piştî ku min xwendina xwe xilas kir li Şamê di zanîngeha Şamê de Kulliya Tîcara û Îqtîsad ez ez ji ez ji ê mutefewq ku bi erebî bêjin ê gelek elematê wa bilind ez ser kulliyê derketim. Belê. Ê de vêce min dixwest ez ez xwendina xwe berdewam bikim, ez tişkî baştir ez ez xilas bikim. Ji mir derket miqedime ser weke dibêje ser macistêr di meayirê muhaseba duwelî de weke ku bi erebî dibêjin. Piştî ku ku qebûl kirin muwafeqa min hat ji zanîngeha Şamê. Min çû xwendina xwe li wir temam kir. Macistêr di meayirê muhaseba duwelî de meyarê sih û çara ew bi îngilîzî dibêjin Accounting Disclosure Rule in the Interim Financial Reports. Yani wekî dibêjê dewr el-ifsah el-muhasebî fi teqarîr el-malî el-xasa bi-şerîkat el-musahîmî. Vêce min li wê derê ev xwendin temam kir macistêr tê de stand. Piştî ku macistêr taban wextê ku macistêr stand jî gelek pê re min kar dikir. Ne bes dixwendin pê re jî kar dikir. Em dixwazin tu hinekî li ser erkê xwe biaxive piştî zanîngehê û masterê. Erkê we çi bû we çi kar dikir di wê demê de? Rastî di wê demê de ez belişîm şirkekî de ke muhasib min kar dikir. Belê. Şirka pêşî ya ku tê de kompanya pêşî goya tê de kar dikir ez ez muhasib bûm navê şirkê ez bêqey Satco Distribution ev şirke çî dikir mesela munezîfat ew tiştê halo li Şam weke dibêjî qûnaxa wê Şamê bû meqerê wê û li wê derê weke dibêjî em bilşîm tê de kar kir û muhasib piştî wê nêzîkê salek û nîvê ez çûm erdek şirka Ereb têk hat ji min re Ereb têk Construction ya înşaatê hendesî ya ku meqerê wê li Îmarata li Dubey hatin Şamê terxîsa Funduq Yasmîn Rotana xems ncûm li Şamê birin ji bo ava bikin. Vê celwê derê jî min ewraqê xwe qedimandin, qebûl kirin bi îtîbar xibra min jî hebû. Ez li wê derê ez bûme muhasib mewqe, project accountant. Min li wê derê jî nêzîkê salek û nîvê du salan kar kir heta findiq kamil hate avakirin. Piştî ku findiq hate avakirin eqdê me yî weke dibêjê kar ê ê şixulê li wir giha dawî. Min qedima ser sefara Denîmarkî. Min pelkê xwe ew şehadatê xibra xwendina xwe û ya macistêr û zimanê min îngilîzî jî gelek baş bû. Min qedima ser sefara Denîmarkî li Şamê li Mezzê Welat Xerbî. Li wê derê jî vêce sefara ji min dawe şandin ji bo ez herim wa bibînim. Ez çûm wê derê min ew dît bi sefîra Denîmarkî re di wê demê de Christina Marcus Lesen ez wê derê pê re rûniştim. û qaim bi e'mal sefara jî Henrik Sorensen ez bare rûniştim muwafeqe dane min got ez li vê derê bima mudîrê malî ê sefara Dênîmarkî li Şamê. Taban ev taliya sala 2010 bû. Piştî ku muwafeqe dane min jî vêca min kar kir dest pê kir karê xwe li sefara Dênîmarkî ke mudîr malî û mesûl bûm ser tiştê weke dibêjê mesarîfê wê îradatê wê hîsabatê sefarê kamil. Û ser de jî mesela tehwîlatê malî bi dolar û bi euro di neqeba Dênîmark û Sûrî de. Gelekî. Karê xwe berdewam kir heta em gihana taliya sala 2011 de. Î devê cih piştra dewrek ji min hat kors ez werim Kopenhagen. Li vê derê ez ez piçkî nêzîkê di heftiya ji bo ez bi ser bêhtir karê karê sîstema muhasebê li sefarê de sîstema wê xas bû ya muhasebê navê UMF Rep System bi zimanê Dênîmarkî. Belê. Ez hatim di heftiya mam li Dênîmark û li Dênîmark jî me di heftiyê xwe qedandin lê mixabin di wê demê de gelek şer li Sûrî xurt bûbû. Û ev ezma Sûrî gelek bela bûbû. Sefîra mir ştexilî gotin got Siyamen di piştî dehîva dehîva sêhîva em ê sefarê bigirin li Şamê. Li no qerar ji hikûmetê hatî û dawe kirin li me û çi kesê mozif bû di sefara Dênîmarkî de ino em nevegerine Sûrî heger zirar hebê û heger weke dibêjê xeter hebê ser jiyana me re. Ji ber wilo jî ez ji wê demê ve ez li Denîmark mam. Belê birêz Tiyamin, karê te di balyozxana Denîmarkî de, sefera Denîmarkî de çi guhertin xist di jiyana te de? Tu berê xwe bide derve. Hiş ku tu berê xwe bide derve? Berî ku berê xwe bidime derve rastî karê bi Dînîmarkiya re bi Ewropiya re belkî dikarê bêjê ne weke karê bi şirkatê Sûrî re bû. Karê Dînîmarkî piçikî weke dibêjê bêhtir sîstem li cem wa hebû, bêhtir nîzam li cem wa hebû. Nîzamê karê wa jî ne weke nîzamê karê ev şirkatê ê Sûrî bûn. Li wê derê jî em me bi hevdû re da û distan bas bi zimanê îngilîzî rastî weke dibêjî ew zimanê resmî bû li sefara Dênîmarkî. Me tev bi hevdû re da û distan û me kar kir bi zimanê îngilîzî. Ji xêna wilo jî da xuya kirin ino mesela kar di di şirketê ecnebî de ne weke mesela kar bikê di şirkeke biçûçik de ew şirkeke ereba de rastî. Ji ber wilo jî weke dibêjî cuda gelek gelek ji hev cuda bûn. Û bû weke dibêjî bû sedem jî ino ez karibim ez vîza Schengen bibim ez derkevim Danimark di çaxê wextê ku gelek şer dest pê kiribû li Sûrî û gelek xelkî jiyana xwe dest da bi sebeba vê ezma Sûrî. Belê. Ewe ku te behs kir Sûrî ket aloziyekê di şagirtên gelekî jîr lê hebûn. Piraniya wana berê xwe dan koçberiyê. Gelo sedem tenê alozî bû ku tu derket ji welat yan te dixwest jiyana xwe xweştir biki? Rastî ez wextê ez li Sûrî bûm yanî halê min gelek baş bû. Ez li sefarê weke dibêjî şixulê min jî gelek xweş bû dilê min bû. Û min nedixwest ez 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 ji wî karî ez betal bikim rastî. Bes wextê ku ez gihame Danimark û îde gotine me ino wela yê sefara Danimarkî wê bigirin. Ji ber ku Sûrî ketiye alozîke mezin de û behsat û sefaratê Ecnebî tev deriyê xwe digirin. Rabû min jî ez piçkî ez sekinî min got ka ez vegerime Sûrî di vê herbê de wela ka ez li vê derê jiyana xwe nû dest pê bikim. Rastî weke dibêjî biryareke gelek zehmet bû. Lê talî jî weke dibêjî ez bi bavê xwe re ştexilîm û ez bi sefîrê re careke dî re jî ştexilîm. Rabû got ne min got tiştê baş got li niha li Danimarkê jiyana xwe dest pê bikî. Li ino Sûrî berê wê bi xirakirinê de ye rastî. Belê. 2011 te berê xwe da welatê Danîmark. Destpêka te çawa bû Siyamend? Rastî destpêk gelek zehmet bû. Yanî kesekî ku werê bikevê welatekî nû, xelkine nû, sîstemeke nû, zimanekî nû, mero kesî nas neke. Lê ino ez li vê derê jî rastî kesek ê ji malbata me yê nêzîk li Danimark tune bû. Yanî ne birak bû, ne kuramek bû, ne xalek bû, ne kesekî merovî nêzîk hebû li vê derê. Vê ji ez hatime welatekî zimanê wê jî ne zimanê îngilîzî bû. Pir çetin bû ji min re weke ku bêjin pir zehmet bû. Min dest pê kir ez bi ziman dest pê kir rastî. Nêzîkê du sal û nîv min ziman xweşik xwend. Min zimanê here bilind li Danimark rastî min stand li vê derê tiştek heye navî wî Studieprov dixê seks weke dibêjê mistewa siye weke dibêje zimanê siye mistewa şeşa ev ê here bilind li medresa ziman li vê derê. Ew jî bû sedem min ez karî bûm ez şehadê xwe bênim li Sûrî şehadê xwe tev ediland li vê derê. Ya macistêr jî min ediland bes gotine min divê te bi îhtîmar sîstema aborî li Danimark cuda ye ji sîstema aborî li Sûrî. Berûlo jî min du sal e jî xwendin ser de li vê derê li Camia Kopenhagen. Îde talî weke dibê min raportek projekt çêkir di sîstema daraîba û maliyê tiştê hal û teqarîrê weke dibêjî raportê salê. Li vê derê li Danimark û taban diktorekî hebû jî ji zanîngeha Kopenhagen ew jî weke bê alîkarî me re kir talî vê me xilas kir piştî du sala û me munaqeşe kir wê rîsala macistêr û elhamdulillah me xilas kir û niha ji 2018 ve em şirka mî muhasebê heye. Navê SS Reinskip EPS ez xwe karê xwe dikim. Belê Siyamen. Gelek dibêjî ez mesela dara eba tiştê hal û ji xelkê re ez xilas dikim çi xwe de çi kesekî xudan mihel bê ew xudan şirka bê. Belê Siyan berê ku em behsa kompanya te bikin ez dixwazim tu ji me re bêje çi ferq û cudahî di navbera xwendina te ya aborî li Sûriyê û li Danîmark. Tu dibêje min li Danîmark jî xwendina aborî berdewam kiriye. Rastî dikare bêjî gelek jev cuda ne li ino sîstema li vê derê sîstema deraba heke bi erebî em dibêjin ne weke sîstema deraba Sûrî li vê derê tişteke carê wextê me li Sûrî dixwend digot derîbet dexlê senewî û derîbet qîme mudafe ew derîbet qîme mudafe carê Sûrî tune bû kesê got çê bixwaze tiştekî dikirê dikirê pirs nake ka çiqas jê derîbet qîme mudafe çiqas jê Sar esasî ji ma dêrê wek ku bi erebî bêjin. Li vê derê newloyî, li vê derê sîstemê deraba ne weke Sûriyê. Li vê derê kesê ku golkarekî dikê muwezzefe li şirkekê li kompaniyekê taliya heyvê divê ratibê xwe yî paqij bistênê. Heke bi Danimarkî dibêjin netolun ratibê xwe yî paqij bistênê piştî ku derîbê jê qut dikin. Ew derîbe jî divê were hesêbkirin. Ji bin ê derîbê jî tiştek heye navî îfa derîbî fadga û divê were hesêbkirin. Vê cel vê derî sîstemê deraba gelek gelek asê ye. Weke sîstemê deraba Sûrî sîstemê deraba Sûrî dikare bêjê taliya salê tiştek heye navî derîbet dexl senewî ji xudanê mehellata dinû hew. Li vê derê gelek Gelek enwa hene ji deraiba li vir li Danimark weke vaqa dewletî dî jî li Almanya û li Swêd û li Holenda jî weke dibêje ev sîstem deraiba piçikî asê ye. Û piçkî mueqed e yanî divê yek xweş bixwînê heta yek zanibê çilo darîba rewat hesêbkê darîba fêdê hesêbkê xisara hebe yek çiqas fêdê ji dewletê bistênê. Ev sîstem piçkî asê ye rastî gelek cuda ye ji sîstema daraib a maliyê li Sûrî. Belê, lêkolîna te navarok û mijara wê li ser çi bû? A got te li Denîmark çêkir, te behsa xwe çêkir. Em ji te fêm neke dikarî bes pirsa xwe dubare kî. Navarok û mijara lêkolîna te li ser çi bû? Behsa a ilmî li ser çi bû? A. Behsa ilmî li vê derê tiştek hene bi erebî dibêjin Teqarîr malîye senewîye li şerîkat seğîre û mutewesite el musahîme car li Sûrî digotin. Li vê derê Kesê ku ku bixwaze taliya salê zanibê çiqas fêde derxistiye û çiqas xisar derxistiye û çilo bi senetê derîbê ser hesêb bike. Teban ev ne jî bi îtîbaro ke dibêjî li Sûrî min macistêr çêkiribû di me'yirê muhaseba duwelî de ew me'yarê jimara wî 34 Accounting Disclosure, Ifsah al-Muhasebî wek ku bi Sûrî digotin. Ew ne jî dikarê bêjî nêzîkî wê bes bi sîstemekî dî le'no li Denîmark ne me'yirê muhaseba duwelî tebiqê nîgab. Li vê derê me'yirê muhaseba xas bi Denîmark hene. Lê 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 ew jî piçkî nêzîkî wî bû weke divê fikreke min xweş li ser hebû. Ew diktorê ê ku alîkarî min re dikir, diktorê Cem'a Kopenhagen navî Martin Petersen, rastî ez di di bin îşrefa wî de min ew behsa ilmî çêkir û elhamdulillah weke dibê me xilas kir ser ino kesê ku bixwaze teqrîr malî senewî derxê taliya salê. Çi ferq heye di neqeba şirketê piçûçik de û şirketê ne piçûçik û ne mezin ev nîve nîv çi tesîra we heye çilo tesîra we ser de raibe heye yek bi çi rengî wê derbixê ne weke dibê eke bi erebî dibêjin ne tecê malî ji bo kesê bixwaze go perê xwe bikê vê şirkê de ew kesê bixwaze go eshuma di vê şirkê de bikirê wê çilo karibê biryara xwe bistênê ji bo zanibê ew biryar rast e wala ew biryar ne ser bingeheke qewî nehatiye avakirin. Belê. Piştî vê lêkolînê çi di bala we de heye hîn hûn lêkolînan li ser çê bikin? Çi buhûs û dîrasa di bala we de heye hûn çê bikin? Rastî bi Xwedê tihna min ji xwendinê neşikestiye û ez hêvîdar im weke dibêjê piştî demeke kin ez dest pê bikim tiştek heye navî PhD di revîsyon de. Yani wek mesela rîsala doktora çê bikim tedqîq el malî de. Kesê ev go bixwazê şirkekê di qêreyê malî senewî derxê zan bê ka çilo karê biryarê bistênî ino ev şirke karê tê de fêde bikê musteqbelê weke dibê pêşerojê heye wê ev şirke bi ser kevê wela yê paş kevê. Ez dixwazim diktora ez te di rastî tedqîq malî de ez timam bikim li vê derê li Cem'a Kopenhagen. Lê niha weke dibêjim piçek min pause standî. Ez karê xwe bi şirka xwe de tînim ber ber li vê derê ji weke dibêjê gelek kesên Kurd ê xwedanê mehella û xwedanê şirkata rastî em gelek tebrekar dikin ji bo mesela daraba û tiştê hal û rewatiba vana ji wan re çê bikin. Vêce înşallah weke dibêjê di rojê werê de ew mesela di heyvê werê de belkî ez biryar bistînim ez doktora temam bikim piştî ku min magistêr li Danimark xilas kir. Serkeftin ji bo te Siyamend, em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me Siyamend Silêman ji Danîmarka me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Siyamend. Sax bê birêz selam ji silav ji te re û ji çi kesê alîkar bê bi te re di îzaha bûyer de. Spas. Birêz Siyamend eger hûn behsa kompaniya xwe ya nû bikin, çi xidmet û alîkarî hûn pêşkêş dikin û kê bi we re kar dikin? Karmendên we kî ne? Rastî mesela xizmetê go em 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 dine xelkî go me re rastî ê go go ez ji we re deraba hesê dikim me rewatiba çê dikim dexil senewî. Gelek tişt hene em ji xudanê ve mehela re em çê dikin. Ew ke mesela ez darîba her serê sê heyva ji wara ez qedrîm ka bê çiqas ji war hesêb bikim ji war dikim fatura dişê me dewletê ji bo îde bidin. Darîba dixilsen wî heye ji war çê dikim. Darîbê rewatba hene çi kesê go gubare kar dikin mehelatê wa detalya hêvê ji war rewatba çê dikim. Tiştek heye navê darîba muqteta îsket heye. Tiştek heye navê darîba ribh ya muqteta heye navê bîsket li vê derê li Danimark. Ji xêna wilo jî raportê salê evê got hingî meclisê tê destandî û mixlaskî li vê derê Danimark ez raportê salê ji xudanê mehela re hesêb dikim. Çi kesê got xisar jê re çêbûbê di meheleyî de karê tawîd ji dewletê bistênê di heliya salê de tiştek heye navî OSAP Gols li vê derê Danimark ez wê jî jê bi kar tînim. Niha bi sebeba êşa korona ku li dinyayê teva bela bûyî gelek mehelat weke dibêjin deriyê xwe digirin ber hikûme qerar standî ino ji bo ev nexweşî bela nebî biryar standî ino divê çi kesekî xudan mehel bê taban ne heme mehelê xwarinê û vaneyê vikirî bimîn bes ev êdî heme biryara hikûmetê hatine girtin ev çi kesekî ku kompaniya xwe girtiye çi kesekî ku Mehelê xwe girtibê ji heqê wî ku tawîd ji dewletê bistînê. Em her mesela tawîda ji xelkê re jî em kar tînin. Em telebata ji war dişîne hikûmetê û sicil tîcarî û parçekî mezin ha ji war pere daketine û hê tawîd nedî jî hene birê de ne. Em ji zibûnê xwe re teva em pêk tînin ji bo wed'ê wayê madî neşkihê û umûrê wa bi ser ket. Belê, xelkê gotên vê kompaniya te zibûn Kurd in yan Denîmarkîn in Siyamend? Ê gotên kompaniya me dikare bêje 99 sedî ji wa Kurd in. Ev Kurdê me li ku ew jî gelek ji wa parçeyê mezin ji Sûriyê hatine, ji bajarê Efrîn bê, ji bajarê Kobanê bê. Ji Cezîrê bê Qamişlo, Dêrîk, Hesekê, Amûdê. Exlebê wa Kurdê me ji Sûrî ne. Em wan nas dikin. Piçkî hinek ji wa zehmetî bi wan re heye bi zimanê Dênîmarkî ku li Dênîmarkê ye fêm bikin. Ji ber wilo jî em min re diştexilin ji bo ez karibim umûrê wa bi ser hev de bênim û ji wa şixulê wa temam bikim. Belê. Girintirîn mijar ku hatiye kompaniya te û pirsgirêkên koçberên Kurd bêtir çi ne? Rastî mesela ziman a. Gelek Kurdê me li vê derê Dênîmark rastî piçek zehmetî bi were heye zimanê Dênîmarkî de. Li ino em li Sûrî bûn weke dibê zimanê zimanê ku dihate dersandin ew hate fêrkirin di me dersa de ew dihate camia de zimanê Ferensî bû zimanê Îngilîzî bû. Niha zimanê Dênîmarkî zimanekî ne international e. Ne zimanekî alemî ye. Eynî kesek zimanê Dênîmarkî derveyî Dênîmark naxwînî. Zimanê Dênîmarkî piçkî zehmet e. Zû bi zû yek nikare fêrî zimanê Dênîmarkî bê ber gelek gotinê dirêj tê de hene, gelek gotinê asê tê de hene, gelek gotin hene tê de nîvî nîviyê gotinê tê li weke dibêje tê tê gotin nîvî dî nayê gotin. Bêje piçkî zehmet e zimanê Dênîmarkî heta niha jî weke dibêjim çiqas zimanê Dênîmarkî xwendiye û min xilas kiriye jî bes hê piçek zehmetî heye di zimanê Dênîmarkî de li no Bê em nikarin weke Dînîmarkî em Dînîmarkî biştixinin no zimanê wa gelek zehmet e rastî. Belê. Di nav Kurdên Rojavayê Kurdistanê hûn çend hen ku ev beş xwendine bawernameyên bilind wergirtine? Rastî ez nizanim heke kesên ji va ji xortên gênc ew va keçikê me gênc ku niha dixwênin vî karî bes Karê bêjê gorî ez zanim ez tenê heta niha min ev kar xilas kir, min ev xwendin xilas kir li vê derê min şehadeke bilind tê destandî. Hinek ereb hene xilas kirine ev xwendin li vê derê. Bes nav kurda de ez belkî hebin jî bes rastî ez wan nas nakim ta niha. Bêje belkî weke dibêjê hinek hebin xilas kiribin bes hê kesek wan nizanibê ew belkî niha xort û keçikê me yî kurd piçûçik hene vê xwendinê dikin bes hê negihane dawiya wî. Belê. Di demên bê çi projeyên te hene? Demê dî rastî projeyê me em kar nedî dikin. Niha me ev nêzîkê salek û dîsê meh me grûpekî bi taybet ji bo Kurdê Sûrî li Denîmark me çêkirî. Ev grûp jî ser Facebookê navê Denîmarkê çavên Kurdan de. Me ev grûp çêkiriye ji bo mesela xizmetê, ji bo mesela Kurdê Denîmarkarin alîkariyê bi hevdû re bikin, ji aliyê. Înformasyon, malûmata ji alî xizmata alî ku ku çilo karibin sîstema vî welatî fêm bikin, karin zanibin çilo qewanîna fêm bikin. Ji rê newlo jî me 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 par nêzîkê salekê me nêzîkê 11300 euro me me alîkarî me şiyandina ev kesê ku ku zehmetî bo re hebin ê ku wez'ê wan gelek pîs bê meselan zarokê nexweş bin malbatê ku gelek Dar bê nikaribin xwe xwe dîkin. Rastî bi cihe serê pêlekê em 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 perene dine hev em dişînine kesê evê mihtac bin li Sûrî û û baş bû weke dibêjê no me belkî 11300 euro ji salekê re ne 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 meblexekî baş bê bes yanî weke dibê ew jî meqbûl e û em hêvîdar in misteqbila em bêhtir karibin alîkarî alîkarî bi xelkê feqîr re bikin li Sûrî çi ji Efrîn bin çi Serêkaniyê bin çi ji Kobanê bin çi çi bajarê Kurdan bin li Sûrî. Pir baş e. Gelo niyet heye tu vegerî welat û li zanîngehê wêna karê xwe berdewam bikî? Xwedê niyet heye rastî li ino bavê min jî berî guherê rehmetî bi heyvekê li zangeha roja Rojava li Hesekê li wê derê ders dana tulabê xwe qismê kîmya a tetbîqî rehma Xwedê lê bê û li miriyê me teva bê. Nêta min hebû ez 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 vegerim bes mişkile problêm çi heta niha piçkî weke dibêjê umûr nehedinîna ev şer şerê Tirkî piçkî hê hê heye mesela meşakil hene mesela êno heye weda di lehze de wek werê guhertin. Vêce êm nêta em heye musteqbel înşallah ku umûr bi serketin û miletê wa dera piçkî weke dibêjê emin çêbû û wed'ê wa bimeşê înşallah ez musteqbelen ez hêvîdar im ku ez karibim vegerime Sûrî û ez xizmetê bidime kesî vê derê. Belê. Eger we ew minhe negiyabana Siyamend wê çi kar li Sûriyê bikirana? Çi post karîbû wergirtibana li Sûriyê? Çi mansib? Niha Sûrî bi xwe berî ez derkevim jî dîsa karê min maliyê bû hîsebat bûn. Yanî ew karê min Sûrî bû ji wextê ku bekelorya min xwendiye heta niha. Ew karê min weke dibê kêfa min gelek jê re tê, xibreta min tê de gelek heye. Bi sala ez tê de min kar kiriye min xwendiye. Li Sûrî bû jî ez ez min karê maliye û deraîba û îqtîsadê dikir. Û elhamdulillah ez gihame vê derê jî dest pê kir û bi ziman û talî dîsa ez giham şehadê xwe edilandin û macistêr jî li vir xilas kir, min timam kir bi nefsa îxtîsasê xwe. Yanî her ez li Sûrî bime û ez li vir bime ez ê nefsa kar bikim bes wextê ku ez li Sûrî bime divê dema cengê û herbê û kuştinê de rastî belkî firsa ew derfet ji me re gelek kêm bane. Ez ez ne li wir im heta ez zanibim û çiya rastî bes heta ez li wir bûm Ez li min karê xwe dikir, li Şamê min kar dikir sefara Dênîmarkî de min şirkatê şirkatin ecnebî weke şirka Arabtêk û ya Satcom tê de kar dikir. Elhamdulillah ez hatime vê derê jî dîsa min xwe naxwe li vê derê jî tifam kir û ez karîbûm li şirkatê vir jî ez kar bikim heta ku min şehada xwe stand û û min terxîs jî ji hikûmeta Dênîmark bir ku ez karibim ez ji xwe şirkeke muhasebê vekim li vê derê bi navê xwe û ez vî karî pêk bênim li vir ji va mihelata û kesê Kurd li Dênîmark. Belê. Ji bo Kurdên ku berê xwe dane xwendina vî beşî tu çi şîreta li wan dike? Beşê aborî. Rastî dibêjim a pêş a cihê aborî rastî li vê derê mesela aborî gelek giring e ne bes li li Sûrî li hemû deverê dinyayê mesela aborî gelek giring e. Û niha ev dewletê Ewropî evê ku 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 aborî li cem wan gelek bi qedr û qîmeta rastî mesela deraiba gelek giring e. Ev kesên ku bixwazin vî karî bixwênin, ez karim bêjim a destpêkê de divê hûn ziman gelek hûn baş fêr bibin. Ew heta ê ku ku xwendin xilas kiribê jî Sûrî tiştek heye navî Îngilsk bî li vê heye vê derê Îngilsk ê heye mustewa zimanê Îngilîzî li vê derê ku karibin xilas bikin û şehadê xwe ji wîzareta telîm li vê derê Kopenhagen weke dibêj îhtîraf kiribin bi şehadatê we karin ser de qedmên ewraqê xwe ser camiat li vê derê li Danimark ji bo karibin xwendina xwe temam bikin. Ev xwendina aborî ve xwendineke gelek weke dikarê bêje heke bi erebî dibêjin deqîq yani divê gelek hezir bê divê gelek hay jê hebê ber mesela aborî ey şaşîtîke biçûçik belkî muşkileke mezin çêkî cem dewletê. Ji ber wilo jî weke dibê wextê tqîra salê çêdikî divê her tişt 100% hatibê çêkirin û divê gelek werê tetqîqkirin berî ku yek. Beyanatê mehela te û şirkata bişînê dewletê ji bo darîba û para hesê bike. Ê bixwaze vê xwendinekî ev xwendin xweş e ji kesê ku bêhnayî ferah re. Ê kesê ku bêhnayî piçkî teng e bê rastî ev xwendin piçkî zehmet e bê. Bes kesê ku bêhnayî ferah bê berê xwe bide vê xwendinê ez wa şecîînim bi herin vê xwendinê ev xwendin gelek baş e û misteqbelê wê li Dênîmark jî gelek baş e. Bes divê yek bêhna mirov ferah bê û divê yek ziman xweşik bixwênê berî ku herê xwendina aborî li Dênîmark. Belê, şîreta xortekî ciwan ku berê xwe daye xwendina bilind ji bo xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Hûn çi şîretê li wan dikin? Rastî ez bêjim ê ku bixwaze were koçber bibe were Ewropa divê pêşberiya îçtî berê xwe bide xwendinê. Ev welat welatekî avakiriye ser xwendinê û ser mêjî rastî. Li vê derê çê ku derê tu dibînî her tişt bi şehadeyê. Tu herê te siyara te siyarê bajonê bi şehadeyê. Tu herê te çi bixwîne bi şehadeyê. Tu herê heta ku tu bixwazî ji xwe re miheleke kuafêra vekî bi şehadeyê. Tu herê tu ji xwe re met'amekê vekê divê tu muwafeqî siha bênî. Yanî yek çi bikaribê li vê derê bixwînî baş e. Lê her tişt li vir bi şehadeyê. Û mifta ku yek karibê li vê derê bixwînî ji xwe şehadekî bi dest te bigirê ji bo karibê pê bi kar bînî. Mifta vî tiştî tev ziman e. Divê pêşiyek fêrî zimanê Dênîmarkî bibe ê kesê koçber li Dênîmark. Ê li va welatî dî jî weke dibêje zimanê wan welata ew dibe mifte û dibe sedem ku yek karibê xwendina xwe timam bike û şehadeka xwe qenc bi dest bigire ji bo karibê pê karê xwe bêne û jiyaneke xweş di pêşeroj de pêk bêne. Belê. Peyama te û gotinik em pê xeleka xwe bi dawî bikin birêz Siyamend. Dikare suala xwe dubare ke rastî min xweşik dengê te hes neke. Peyama te û gotinek em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina te ya dawî. Di gotina min dawî ez ê pêşî spasiya we kim. Te birêz selam û çi kesê hevalê te di îzaa bûyer de saeta we gelek xweş spasiya we gelek dikim. Spas. Û ez dibê ino çi kesekî bixwazî ser xwe kar bike û bitabe yek wî bişecînê yek li alî wî bisekinê ev ê tiştekî gelek baş bê li ino em jî miletekî weke vaqa miletê dinyayê ne milet bi zaneyê xwe pêş dikevin milet bi ê dil paqijî pêş dikevin divê çi kesekî go got karê xwe de jêhatî bê divê em li aliyê wî bisekinin divê em piştgiriya wî bigirin û li vê derê jî li Ewropa jî em Kurd em ê hevin. Û divê dewman em em piştgiriya hevdû bigirin û em alîkariyê bidine hevdû û em bidine miletê xwe jî li Sûrî çi qeş me were. Ez dîsa dibêjim çi kesekî bixwazê kar bike karekî paqiş bike bixwênê sehtayî xweş û weke dibêjê ev tiştekî pîroz e û cihê rêz û qedrê ye. Gelek spas ji bo te Siyamend ku îro tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim. Jiyanek xweş ji bo te. Spas, saeta we gelek xweş. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Siyamend Silêman ku ji Denîmark ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Darîn û Lorîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.